مرحبا والي جو ونقشي بخير هاتن سر سرا وسر چبارا هاتن دنگي اورو كردي وك هر هفته ایرو جی مجارا ما سر چاند هنر و ویجه زمان کردیه میوان من ایرو نوسکار هلبسوان ممت آخ دوغانه امیرو شبیر کاخو به ماموسته ممت آخ دوغان را پیش بخن لسر ویجا کردی لسر چاندا کردی و سر نویسی کردی اجبوی جواکا ما ام نقاشی خو لسر ویدا پیش بخن ام دوباره دویجن ماموسته ممت آخ دوغان تب خیراتی سر چباراتی وشانا دنگی اورو کردی خیرمدار به سرسرا سرچاوا سریدا از سلاوه خوال همی خباتکار مدیا دیجیتال و اویرو کرد کو دنگی دیاسپورایه و نو دست بکریه از پیروز دکم و از بیجم هر کسی ل دیاسپورایه و دروی دیاسپورایه کو خویی لیدر کبن دنگی وانه دنگی کرد کردواره دنگی قرینا کردستانیه حواله دوکته و یه جوان پر کدی دادن به لیدا جبروی دوی هر کس ملی خوب داده بر و پیش بخن جبو ما الدیاسپورای برنامه بی شکلی و لسر مدیا جواکی بشین کردی پر مهمن شورشه که دوی هر کس بوی نیت نزی بید دیسال بجم سلاو روز با همو تماشاوانا و یه کمه نهبه گفتی تماشا دکت سرچاوا سرسرا گلک سپاس ماموسته براستی نرینه کیوسا و بورا دیالوگا کیوسا بجن گوتو بیجه کی بشه کیوسا دا مرا شکرین هم کلجانیه و هم جی ام بجن جبوی ما و جبوی روپلا منا اوروپای اورو کرده براستی جیه کی گرینک چونکی نهال اوروپای هری گرینک چاند و هنر زمانه ام وانا پیش بخن ترنا جواکی جی درفت کیوسا دایمه ما جی خواست حوالی منه لدیاسپورای نویسکاری ما ای بویجارا علاقه در دبن ای چاندل علاقه در دبن لسر بار روپلی ما ام بن دنگی وا بکم نکارم پرتشته بکن لی بله لسر دنگی دیجتالی ام دخوازم ببن دنگی واجی و دنگی جواکا منا لدیاسپورای ایجاد کن ام پیشی بکی تماشان ما مراخت کن ما مسته ممت اغدوغان کیه ممت اغدوغان شکره یه و کینگا در باسی واندرابیه امنه کی ممت اغدوغان ناس بکن دستری داکا ممت اغدوغان کیه ممت اقدوان da یک gele لی جهه کو از ده هاتیم دنیای از کارم بیجم از هم شرنقی ما هم جلومیرگی ما جبوی کو از لگنده پیروسیا کو گردای نافچه ارکی یا شرنقیه وی تاقی دمام الوربون نافچه جلومیرگی بو لوری هاتم دنیای سال 1972 لی 86 دا ام دربازی گوره بون yani bu ku projeti de ma dest bekiri o gün hatına avakirin em jiber bir bayiketin min demek ki cülemerge medrese xan paşe lise muxan tamam lise klas kiri ejweki her civaneki kurt bu ma xoy sekneke siyasi sekneke şorajgeri میجو خواست از جهکی دا جی بگیریم میجو کوه دمی باک راکر بو باکی کو هر کس دیگر تناوا خو و رات کر demek cudaya demek ku şikestinek derketti o herkes dixwast kevê navda diwan sala da ji ber rewş û sekna min ez hatim girtin li wê heremê از برم حفصه دیاربکری علازغی و زمانی درجت حفصه داما yani Alazize, Cülemirge, Alazize, Midyade, Heylvane, Elvana ve Hafsa dama. Pişti derkettin jedisa
me xebatê çand û hunerê dest pê kir. Hema bêje hemû saziyet gel da me xebat kir. 2015 derbasî Gül TV'ye bû. Heya ku hatî girtin jî ez wir bûm. Piştîngê jî heya ku ez hatim vê derê jî ez xebatê çapemeniyê dabûm. Ev 2 sala jî em li vê derê nav xebatê gel dane, nav xebatê çand û hunerê dane û nivîskariya xwe jî, çand û hunera xwe jî dixwazin ku xwe ekame jî di nav vî zadî davê. Ji ber wê çi destê me bê em dikin. Yani bayê cîlo bandora xwe li ser nivîskarî û ser vêjebûna Kurdî ser te bandorekî çêkirî mamosteyê çaxiyan bêjin. Yani herema ku em lê hatîne dinyayê bêhnê botan behdîna ji xwe navçeya me di sînorê wê daye. Yani sînorê botan û behdînayê daye. Ji bo ku çandeke qedîm e, çandeke kurdwar e ku gele di nava çiya de dewlet gele negehiştî wê ku asîmle bike. Ji ber wê bingekî xurt xweş wêrê heye yê ne tinê ez bo xwe dibêjim. Yani hema bêje her kesekî wê herêmê de jî de heye ev xusosî heye ku xwe bide zorê bawerkê ji me jî xweştir binivîsin. Yani wê hêle de xurtbûyanek heye. Yani hêvên wir de heye, havanê wê heye. Berê mamoste maliyava gelek pas. Bi Kurtî bijî bi rastî jî jiyana nivîskarekî Kurd bi çand û hunerê eleqeder di me ra zanibe bi rastî ew jî ji bo me baş yanî fayda wî heye. Çimkî en az da me ra bêje yekê Mehmet Erdogan kî ji me ra bêje en az da me ra kardû da bersiva xwedê. Mamoste ez dixwazim pirsa me ne ewlî hinekî dêla wêjeyî da bandora wêjeyî bandora nivîsê yani divê serdema nivîsê te çax dest bi nivîsê kir bandora çil ser te kir yani çi bû sedem ku te ber bi nivîsa ez bawer zaten nivîsê te giş te bi Kurdî Pirtûkê xwe nivîsandî yani li ser wêja Kurdî yani ê te ber bi vê milêva çi bû ber bi nivîsa Kurdî da. Niha ser danliyê ku me temaşe dikin hemî dizanin ji xwe em di nava yani şoreşek çêbû. Ev şoreş yani çandek derxiste holê. Yani derketina şoreşa 5 sala li ser 5 salê birîndar, 5 salê ku hatêk çoyîn bi îdama tê jî ez bo te bêjim bi girtin kuştinê tê jî bi bêdengîtinê tepeserkirinê te jî bilind bû. Tu zanî ser sala bîstan da yani ji 1920 û şûn da yani qîyamet li Kurdistanê rabû. Li her herema Kurdistanê serhildanek hebû û li her heremê jî sêdar de hatine vekirinê û mezel de hatine kolandin bo Kurd û Kurdistanê. Ev şoreşe jî li ser birîneka wesa mezin bû. Em jî ketmene bayê vê şoreşê. Ev welatînê tiştê wesa qewimîn, qehremaniyê di wesa li hengiyê di wesa qewimîn derketine pêş ku xwe bidin nivîsrandin, ku nivîskarê xwe derbê xwe holê. Bawer bike nivîsarê 5 sala derketîne holê serê sadî not vêya bûyera û rewşa Kurdistanê û vê şoreşê pirtûk bi wa dayine nivîsîn. Ez jî yekî ji wan me ji bo ku tu nivîskarekî ku li Kurdistanê di vê şoreşê de mabî nikarî bêyî bûyerên Kurdistanê tiştekî cuda binivîsê. Wê çi binivîsê? Li ser kulîlkekê binivîsê kulîlk nahêlin kulîlk şîn bibin. Rengên kulîlka bi wa qedexene. Li ser avê binivîsê her derê Kurdistanê kirîne baraj û hêsine bin avê de. Li ser çiya binivîsê çiya bin bomba dane, bin top û tanga dane. Li ser cil û berga binivîsê bêje ez ê li ser cil û bergekî binivîsim cil û berg qedexene. Ji ber wê şoreşê wêrekiyek da her kesê
ku ev tiştê haytî jiyayîn bênenivîsîn û ev tiştê ku em hemî jiyayîn bi layıqî nivîsînê ne. Yani ji bo ku giranbihane biyerek ji wana şoreşekê dike, biyerek ji wara li dewletek dî, li minteqek dî, li cebekê dinyayê bêkirin bawer ke şoreşekê bike. Ji ber wê qelem da destê min jî wî zemînî gotê binivîsî. Evet. Yani tebel bir revsi rabir. Usta Evet. melaka şiro vevke. Aynı. Ya mamoste yani az pırna xwazim te nava pirsa da jew kun lê belê bi rastî jî ji bo me wêja Kurdî, zimanê Kurdî ciyekînê taybet tê yani em bêjin Evet. ta ji nivîskarê kem em bêjin li ser wêja Kurda xebatê xwe kirin û heta roja me îro hatine pir pirin yani em bêjin ji Melay Batkî bigirî işte em bêjin ji Ehmedê Xanê bigirê, Melê Cizîrê bigirê, Feqê Teyran, Cîgerxûn û wek mîna we bi hezar em bêjin û li ser wê şopê li ser kevna şopiya wêja Kurdî heta roja me îro hatine. Lê mamoste bi banava girêdayî wêja Kurdî îro di kîja astêdayî û bi kîja metirsînê re astengî re rûbirû ye. Niha serê dan klasîkên Kurd, wêjeya Kurd xurtbûnek hebû ew bi çi gewê girêdayî bû. Dema Abasiyan yani dema İslamet ketiye Kurdistan û heye dema Abasî ku têk çoy lê digerin ku peyveke Kurdî hatiye nivîsîn an nehatiye nivîsîn peyda nake. Asîmîlasyonek wekî wesa qedexe hebû. Lê piştî ser sala nihan da Abasî têk çûn pêşiyê begligên Kurda hatin avakirinê li hêla Rojhilat dest pê kir Baba Taherê ûriyan derket. Ji bo ku azadiyek û hewldanek bo azadiyê pêk hat. Evî kire zemîn Baba Tahera ûriyan wekî mezinekî mezina ye bo bingeha Kurd û Kurdistanîya wêjê. Paşê li hêla Şemêzdîna Abasî têk çûn Elî Herîrî derket. Yani beglika piştî botan behdîna derketin Melay Cizîrî derket, Ehmedê Xanê derket, Feqê Teyran derket, Melay Bateyî derket bi seda derketin wesa. Niha dema serhildanê yê em ya Şex Saîd û ya qewmê Çiya û Dêrsimê û Agiriyê jî derketin bi seda li ser wê çandeke dengbêjiyê derkete holê. Mesela ez dikarim mînakekê bide tinê li ser mala Seydo Seydxaneke dibêjin sî û du stran hatine çêkirin. Ser waw qehremaniya wa. Zanî ev demekî berdildayîn tiştekî pîroz dertexê holê. Avêca ev jî yanî piştî ku ew jî têk çûn ev pêncî sal e gereke tu kes tiştekî hêsan nebînît. Boçi? Çünkü em xwe zimanekî qedexe bûn. Yani em nivîskarên zimanekî qedexe bûn. Vê şoreşê wêrekî dame ku em wî zimanê wekî welatê xwe, wekî tevgera xwe serî hildewrabe. Mamoste herhalde interneta te da zayıfiye mamoste. Di interneta te da hinekî zayıfiyê dengê te hat qutkirin mamoste. Mamoste gelo dengê me tê te? Mamoste? Ez bawerim dengê me narin mamoste niha di interneta mamoste da ez bawerim piskirêkekî derketolê ez nizanim mamoste herhalde Mamoste ev ketin jê. mamoste dengê te çûbû internette herhalde qutbûn çêbû. Aha. He niha jî di interneta te da hinekî piskirêkê mamoste. Dengê te çûye.
براستی جی yani cana tiştî wisa ew derdkevin pêşta êla teknîkî te bixwazî nexwazî piskirêk çêdibin. Mamoste eger tu dengê me dîrî se ti karî paş ta werî lê bi wêne til ra xuya dikî tu nede ekranê de mamoste. Em tîza dewetiyekî bişîn ji mamoste ra mamoste Memet Akdoğan karî werî weşana me em di weşana me da dêla înterneta mamoste da hinekî piskirêk em bêjin derket pêşta lê em ê vê piskirêka xwe em ê niha em ê çareser bikin ew êla çareserbûnê da heta mamoste tê em ê yanî bi reheval qufrê mêze nekin bi rastî tu bixwazî nexwazî dêla wê da înternetê da piskirêk derdikevin yanî cî mamoste ew bû niha mamoste di nivîsînê divê qut bûye em ê jêr tîza lînkê bişînin mamoste bona werê weşana me hevalino hûn jî qufir mêze nekin şebaş hevalino hûn jî gişî bi xêr hatin niha hem temeşvanê me nê li ser TikTokê li ser hesabê X'ê û ser hesabê YouTubeê me dişopînin hevalê me dişopînin em lêborîna xwe ji hevala dixwazin bi rastî jî tiştekî di destê me da nin yanî em bêjin tiştekî yanî êla înternetê êla teknîkî da piskirêkekî jêla mamoste da derket mamoste hat jor em mamoste bikin jor mamoste te bi xêr hatî mamoste herhalde di înterneta te de hinkî sıkıntî çêbû والله دبê ya min çêbê ama nizanim. Navela mamoste dêla te de hinkî piskirêk çêbû tiş nabe yani mamoste te behsa ji me re dikirin behsa îştem bêjin wêja Kurdî yanî bandola xwe ji kerê heta kîja te herî dawî behsa îsyanê raperînê Kurda dikirin û wêja nûjen bixura pêşxist dûr da mabû peybete Migo kî çi bêjî bila bêjê ev 5 salê dawî pêşenga wêjeya Kurdî hefs û zindan dikir. Hefs û zindana deryek nû vekir. Çandek nû derxiste pêş û wêjeyek nû derxiste pêş. Ez bêjim 10,000 tu bêje 20,000 pirtûk nivîsîne. Yê hatîne çapkirin, yê winda bûn, yê nehatîne çapkirin hele. Ji ber wê em gele piskirêka me ev e piskirêka me ev nivîsê me berhemê ku derketîne holê me bi dinyayê nedayne nasîn. Bawer bike eger ku bênasîn wê wekî klasîkê dinyayê roman û wêjeyek pirtûkê wêjeyê yê helbest, stran hemû wê bêne belavkirînê wê dinyayê deng bire. Wekî hûn zanin yanî Kurd û Kurdistan nehatiye danasîn. Ev du sê sale mesela Rojava û hirveyê ve hêdî têne fehmkirinê lê ez bawer dikim rêka wêjeya Kurdî vebûye wê hêdî li ser medya civakî li ser em bêjin malperên cuda televizyonê şexsî hêdî li her derê dinyayê têne seyirkirin wê vê pêngavê pêş vebbe. gelek spas mamoste ez dixwazim hinekî yanî her nivîsekî bi civakê re jî eleqedar yanî her pirtûkekî hitabê civaka xwe dike êş û elemê civaka xwe di nava xwe da dihewîn yanî helbestekî bi romanekî bi çîrokekî bi êş û elemê civakê di nav xwe da dihûnin ez dixwazim bi ev pirs te pirsim yanî rola huner û hunermend nivîskar di civakê da rolekî çawa digre ser milê xwe Ji bo civakê pênasek ji bo rewşenbîr û hunermend da heye. Dibêjin rewşenbîr û hunermend wijdana civakê ne. Ger ku rewşenbîr û hunermend görekî civakê neçin, görekî nêrxên civakê neçin, bêwijdaniyê civakê dixin.
Yani civakê bêwijdan dihêlin. Ji ber wê ev li her derê dinya jî hesa ye. Çünkü çand û huner pênaset dematekî hemû tiştê civakî ye. Dîroka wî ye, cilê wî ne, ez bi çîroka wî ye, êşa wî ye, kula wî ye, welatê wî ye. Eger ku li görekî pêwistiya civakê neçît, pêwîstî nêrxê civakê neçît, pêşengiyê bo wê neke, bêwijdaniyê pêşê li xwe dike, paşê li civakê dike. Ev pênase ne amin e. Pênase lîterata dinyayê de hatiye danayînin. Nehêj bo çi heykelên dewletên cudayê ve xwedanên klasîkan ew ku klasîk nivîsîn heykelên pirtûkê wa çêkirîne. Heykelên wan çêkirîne. Zanî hemû dilbê dayeke rêberê gelê Kurd peybekê dibêjî bardikem awî ye dibêje ji min re tiyatroyekê çêkin cajwara şoreşekê bike. Yani cana bi teatrakê, bi şanoyekê devrimekê tutkar bike. Yani tutkarî şoreşekê bike. Ev qas mühim e. Mamoste dibir de aram tigra evet bêjî. Dibe royekî eger derfetekî çê bi ez ê hemû çek û bombe û silahê dünyayê gişî top bikim, gişî têxim cimbûş. Yani dibir de rola huner û müzîka ew ê dernaxi pêş de. Yani Aram Tigran strala çay gabaro gotiye, bilbilo gotiye. Aram Tigran li ferqa şerê li Kurdistanê de ye. Fakat Aram Tigran dizanîtin ku cihê silah lê tê çêkirinê ne Kurdistan e. Ne Kurdistan e. Cihê ku silah tê çêkirin ji bona fitne û fesadiyê ye, ji bona kuştinê ye, ji bona asîmlebûnê ye, ji bona têkbirinê ye, ji bona xirabkirina civata çand û hunera civakê. Ji ber wê divê pêşê çek ji nava miletê dinyayê rabe. Şûnawa çi bê bila müzik bê, bila çîrok bê, bila roman bên. Bo ku çîrok, roman, müzik çi kesê nakuje. Spor çi kesê nakuje. Zanî. Ji ber wê em bo çi dibêjin? Eger ku ev şûna vê çekê amûr û qelem bê, pênûs bê, divê hunermend û nivîskar, rewşenbîr bibin pêşengê bikin bo wêne. Divê ji herî gelekî Kurd bêtirê xemxur bin. Ji her kesekî bêtirê bêpere bin. Bêtirê hişyar bin. Bêtirê nav kar dabin û bêtirê barî bigir ser milê xwe pêşengê bike. Ya jî bila bêje ez nikarim vî karî bikim. Tu kes nikarê tiştên ku qewimîn pişta xwe bidetê. Yani em az te bêjim kîja hunermend dikarê bêjê hunera min hunera rastkim ne çîroka vî geliye. Min tu hêvên û çû hest û hîs û sûd ji wê newergirtiye. Eger cesareta wî wêrekiya wan hebe bila derkeve pêşa millet we bêje. Dema we got hingê ji xwe demekî nemaye. Kesên ketî, kesên ku ber bi ketinê ve çûn vê laqê xwe dibînin. Êdî hemû dibê de asla gel dabin. Mesela Melayê Cizîrî dike qêrên û hewar dibêje hûn çi ji helbestvanê dinyayê cuda dixwazin vaya emil verin. Mesela Mehmedê Xanê dibêjî bona Nûbahra biçûka dibêjî bêjî da çûkî ez vê bo biçûkê kurmanca nivîsim ca çû kes nebêjin ferhenga wana nîne. Tune ye. Melayê Bateyî mewlîd nivîse vê dinya dinivîse bila çû kes nebêjî Kurdlar ji nizanin nikarî mewlîda xwe binivîsin. Ne we? Belê. Ji ber wê gerek e eger ku tu nîrxekî nava vê nîrxê gel bo gelekî de pêşengê neke ne hunermend nîne sed ca bêje hunermend. Ez ê vê bêjim bawer bikim hata fehmkirinê. Belê gelek spas mamoste. Yani huner pêşengê civaka xwe ye. Êş û elemê civaka xwe bi stran û bi nivîsa, bi çîroka û bi helbesta, bi romana nivîsandin yani. Rolekî kareke mezîfera karı bêjî ser pişta hunermendan. Yani sererdan mesela ez stara tiştekî bêjim te behsê Aram Tigran kir.
Aram Tigran bi sala li penaberiyê bû. Belê. Dema çûye Diyarbekirê gotî rêkawî vebû ku biçe Amedê tiştekî skir got madem ez hunermend bim gereke ez bi hunera xwe xîtabî gel bikim. Ne weye rojbar Diyarbekir çêkir wesa çû ne weye. Belê. Lê sada hinde hunermend hene, hinde nivîskar hene, hinde kesê cuda hene di nava nîveka dilê Kurdistanê de jîn vê hîs nake. Ez vê dibêjim yanî ferqa huner û hunermendiye ye. Mezinbûna hunerê kîm hindî Aram Tigran mezin bûbû. Lê xweyna de jê got wekî xewnê şevan e bo min got. Ez ê bibim mêvanê Diyarbekir. Gelek mirov wê hîs bike. Di strana xwe da ev aslında serpiyatiya xwe na ji bo Kurdistanê di şexsê Amedê de aslında di nava wê helbesta xwe da dihonînin mamoste. Nizam wer bandorekî wê yanî wê hestê xwe belkî ji sedî yek derkeve pêşiya gel bi stranekî pêşkêşê gel bike. Yani xwe deyndarê wê gelê hesab dike. Yekê xwe deyndarê civakê ew hesab bike ew hunermend di nava civakê de ew ê her tim hebe û mezin bibe. Ne wisa? Yani ez wer dibînim Yani Ali Temel, Hogir, tabii Serhat, belki Mizgîn. bikasî va belki ta yê sada hene nekî ev bêjim. Belki bikasî va hunermenda gelek zêde stran jî çêne kiribin zêradê bê. Ama eğer ku di nava gel dabin stranek çêkibî gele va ji bîr nake. Ji bo ku ji gele ji nava gele. Zanî ji ber wê ez bêjim yanî bila sed cara bêjin ez sed cara bêjim min deh pirtûk nivîsîne. Eger ku ez net ferqa hizra borî bîra ku serpiyatê vê miletî dabim ez nikarim êşevê bideme. Bila tu kes strana Şakro dibêje bêje xortê bêje kes dema dîwanê egîdê mala babê min tê dabin bila tu kesê behsê kelimê kind û dirêj nebêjin. Bawer bike ê ku civata ku hunermendê Kurd, nivîskarê Kurd, şoreşgerê Kurd tê dabî bila çi kes dî neaxive. Neyse. Aynı sen mamoste yani bi rastî Pirtûkê te jî cem ji hem çend heva Pirtûkê te jî bêjin hem li cem miştê dîtin ev Pirtûka mamoste ez bawerim a çaremîn yani berê vê Pirtûkê jî Pirtûk hatî nivîsandin dengê zê mamoste nivîsandî hem de di vê Pirtûka xwe da û him jî em bêjin di hemû Pirtûkê xwe da yanî kîjan mijan herî pir di nava Pirtûkê xwe da te dinirxînî û te ser wan mijara dinivîsînî. Niha helbestên me û stranê min jî çêkirîn hemû rastaqînin li ser biyerên Kurdistanê ne. Mesela helbesta yekem min nivîsî stran ku bûye stran cara yekem li hefsa hela rîzê kefiya Zîlanê me nivîsî ez wî çaxê bawer dikim 21 salî 22 salî bû. Yani heftaya yekem ya tîrmehê bû ya 1996 bû. Dewletê derî li ser me digirt me jî ji bo ku hefsa ya Elazığê ew bû çekiya Ebelezî ya yani zor bû êrêş dikir şev jî me li hevdû zêrevanî nobetî dikir. Ez wê rojê nobetçî bû. Nobedar bûm min nivîsî û melodiya wê jî min çêkir lê min got ez biçim razêm wê bêj bîrkirine heya serê sibê çû min heval xew şiyar kirin ji bo ku ew melodî winda nebe heya serê sibê heval nerazan. Ewî pê hev ra got wî got heta serê sibê got û paşê belav bû barkem strana yekem dibe ya yekem ya li ser Zîlanê bû ji bo ku piştî şehadeta wê heftekê hate çêkirinê. Boçî dibêjim ew stran li ser wê çalekê hate nivîsîn li ser wê lehengê hate nivîsîn. Romanên min jî û helbestên min jî hemû ev her du romanê ku derketin ser tema notê ne. Ewa destê te da dengê zê li ser Hizbullah û JITEM
طريقت و جماعت چواب هبرا لكردستان چكريا و برخودانا ويجلي لهمبري كريان نوعين قريش چوابويا چواب سركاتيا بحثي ويدي كي چيروكا راستقينا الجراميرجي جبر دست بيتكر اما مازنبونه و بياري لباطماني لسيبيني ديار بكري الامد يعني الجزيره زيادتري جهاتن كرنه gelek kes medîtin bawer dikim rêberê Kurd jî rêberê gelê Kurd jî gotu bila ev biyêre bêne nivîsîn wî çaxê min jî bo xwe wekî yani peywirek dît min dest pê kir hata eciban yani çîrokên Kurdistanê welatekî ne milletekî ne min got çûkê dikare pişta xwe bide va tiştê ku qewimî vê şoreşê va lehenga zanî divê bênivîsîn o serî YouTube weşana zindî tê kirin mêvanê me mamoste Mehmet Akdoğan nivîskarê Dengêzê û bi Dengêzê re bi daha em bêjin pirtûka nivîsandî gavanê berên dest bi weşanê bikin me tekîja pirtûk nivîsandî mamoste wana nîşanê min da te çend heb pirtûk nivîsandî me hinekî seriya berê weşanê me dest ew dikirin lê ev jî ew dike mamoste jî em bêjin derî dayda çîroka xwe hanî ziman çîroka nivîsandinê yani bûyerê me eleqedar ki bûyerê di nav me da jiyayê li ser axa me hatî jiyandin da pir wana tê jiyan ew kirin nivîsandin em dubare dibêjin hevalê hatine weşanekî jî bi xêr hatine ser çaba hatine heval karibin rûpelê me bişewpînin û parve bikin û bibin abone ji boy me ne ji boy hemû em bêjin civaka me baş dibe em dixwazin yani heftê carekî jî em bi nivîskarê xwe re bêla çandire eleqedar dibin mamoste yek jî xebatkarê met çandê yani em bêjin tev çandê li Ewropa mamoste yek xebatkarê wa jî jî yani di hem mêla çandî û hem mêla nivîsandinê da jî ew bandorekî ew jiyayê mamoste yani ez vê pirsê pirsim te behsa em bêjin rêberê gelê Kurd jî kir işte bira bûyerê li Kurdistanê tê jiyandin bira binivîsînin yani kî kar çi binivîsînin bira ya binivîsînin em wek zanin kî rêberê gelê Kurd qîmetê dide her nivîsekî û nivîskarekî û em bêjin stranbêjekî helbestvanekî qîmetekî pir mezin di her daîma pêşawa vekirî û ji wara bûyalî kar em bêjin dê lewde heta di şoreşa Kurdistanê da herî pir şoreşa wêjeyî em bêjin di nav xwe da pir derxistî pêş de yani civakî derxistî pêş de di vê rêwîtiya te da nivîskariyê da kîjan nivîskarê Kurd ya jî ê cîhanî bandorekî li ser te kir te ber binivîsê ra bir pirsek yenekî ez dixwazim divê ra dêjin kî yani ser tu jî di hevsê da mayî me pir pirtik dixwandin yani hema bêje dema tiştekî me ji derve dixwast serî de me got pirtika bînin lê nivîskariya min divê wasta bê ez bi nivîskarekî bandor nebûm yek û min serî da jî got yek û min daye nivîsîn welat bû û şoreşa li welat bû jiyana mesela min got yek ji Ewropayê tê 10 roja van dera dimînî diçê dinivîsê dibe nivîskar boçê em bi xwe wek şoreşekê dibe hêlê da jî çê nake bi seda heval ku em bi hev re xebitîne jiyana xwe ji dest da çû şehîd bûne seda gund vala bûne seda kes hezara kes wenda bûne heft û zîndan tijîne ma eger ku yani yekî ku çekê Kurdiya wî hebîtin û nenivîsîtin bawer dikim barek bû li ser pişta me hemiya hêvênê nivîskariya min çayet Kurdistanê ne zîndanê ku berxwedanê ne mesela di hêla helbestê da ez wiha saz me berê klasîkê Kurd dixwandin mesela Melayê Cizîrî mamoste ez tekem naberê
mamoste kawa urmiya jî niha me godat ke ew ji اه diweşanê me dane ez yî jî dibînim ew jî nivîs dinivîsîne اه silavê wî jî ji te re heye kawa عليكم urmiye السلام نبيسك dema pêştan dixwazem wî ştê mêvanê xwe bi rastî بالله stranbêjekî فرق Kurd ناكت يعني silavê wî jî ji te re heye em jî silavê xwe ji mamoste kawa urmiye re dişînin gerek ku mamoste اجي سلاواج هنرمندي مازن را دشينم سرچاواتيه يعني از من كلاسيكه كرد ملايت كرد دخواندن بكواج مدرسه دا مامون يعني دنزه كوجي از بو هوي نابجم لي از به هلبستا آمد باندور بوم يعني يا علي تمام بو بيره كبنجهين بو تدوي هلبست دا الويشه بالزندان تشقوميه شبا چارا حمو تتدا ديت وكي فيلمكي اول سر من باندورا كمازن كل مبوب دست هلبستجي yani gerek spas mamoste yani bandora mezin stel tekrid zindanê da pirtûkê şoreşê û şoreşa di Kurdistanê da mamoste tu dixwazî ji bo niv şêmenên nû bi rastî xwendina êla xwendinê da dêla xwendina Kurdî da kêm in. Tu dixwazî ji bo wê çi bêjî yani wek nivîskarekî Kurd û hemû pirtûkê te jî gişî Kurdî ne bi zimanê zikmakî te nivîsandî bi rastî ji bo pêşeroja me neynîkekî yani dêla wê jê da em îro çawa behsa em bêjin Feqê Teyran Melê Cizîrê îşte em bêjin berê em çawa behsa wat kirin kî bi Kurdî nivîsandine heta roja me nîrotî lê berê sed sal berê em ê îja behsa dengê zê jî bikin em ê behsa Pirtûkê dinê jî bikin yani ew bikin yani ji bo niv şêmenê nû ciwanê menê nû ji bo zimanê Kurdî bixwînin tu dixwazî ji bo wê çi bêjî ya jî karin çi bikin نها از وی بیجم خمکه گرانه یعنی کلکا گرانه ما شورشا خو belki بهتر به ترکی کرد جبر وی yani peyvel cihama her kese ki aslında Saroke gelle Kurt peyvek yani rahnek kiri bu gotu bu efsi sala az ve hafse da ecwa beter Kurdi zanım başlı Kurdi takıbı وەکی دروشمەکە بوو دگۆ مە جوانی دەست پێ کرد ئەمێ جوانی بقەدینن ئەگەر کو جوانێن مە جوانێت یعنی کو بێژیت ئەم شۆپدارێ دوینە و ئەم فەدایی وینە divê wekî fermanekê bibînê êdî li her derê bi Kurdî baxibin û bixwînin dem jî demeka wesa ye yani bawer bike yani nivîskar hunermendên ciwan pir hene mesela yek jê tuyî pirtkate nû derkete em te pîroz dikir bi sada yê ku strana çêtken yê ku nava dinyayê da Kurdî dete fehmkirinê ciwanê me pir in zêde ne feqet têrê nake yani hemû em li Ewropa ne em diasporayê dijîn û hep dengê wê em tevlî vê ciwanetê dibin ez divê hêlê da rexne min ya herê mezin ew e ji bo min jî ji bo me her kesekê axiftina saziyên me da komelên me da hevdû axiftinê de bi Tirkî ez mantiqa wê fehm nakim yani em boçê li welatekî ku em revîna hatîne vê derê ku em ji bin zulmê derketîne hatî ji bo wî zimanê em hatîne vê derê em bi wî zimanî bikar naînin ev divê pêwîstî bi ciwana heye ku vê pêşengê bo vê bike ji bo ku ez tiştekî dî jî bêjim bila çi kes hêlek dî de nefikirî tiştê ku berdilên ku li Kurdistanê hatîne dayîn hemû dibin hemûya da ziman heye berê xwedê me 5 sala me li ber xwe da me şer kir me fedayî kir qehremanî kir em hatîne dawiyê eger ku ev dewlet te çand û huner zimanê me nedê me dîsa wê çek baxivê ji ber wê divê em xwedî derin madem ki dewlet bêj tamam ev em jî hatîne koşê masê divê em vê baş rêve bibin bawer bike ev fersinde hêdî nakeve destê me bi seda niha qurs vedbin li Kurdistanê divê em li Ewropayê jî piştgiriyeka mezin bidin wê
ji bo ciwana jî bila bixwînin Kurdî bixwînin bila biçin qursa bila pêşenga qursa bikin û bila binivîsin ji bo ku helbest û pirtûk û nivîskarê yek wê ciwan dest pê dike gûrekî guherîna dinyayê jê berê dibe ku xurttir be ji berê pêşêde Kurd û pêwîstiya Kurd û Kurdistanê wa heye Mamoste yani di nava vê de jî yani em di serdemekî dijital da jiyan dikin yani em bixwazin nexwazin jî niha di cêba her zarokekî piçûk de jî mêzekî telefonekî dijital em bêjin heye yani divê serdema dijital da û em bêjin tevna civakî yani em bêjin tevna civakî pir tê temaşekirin ji bo zimanekî yani em bêjin ji bo zimanê Kurdî yani me kare çi bike tevna civakî de ya jî kare tevna civakî ji bo zimanê Kurdî kare çawa pêş da bixe yani mamoste yek ev aqilê çêker heye divê yani depoya wî em bêjin yani embara wî ji Kurdî bête dagirtir ev jî peywîra ciwana ye ev yek ya duyê divê ev medya civakî ciwanên şoreşkerên Kurdistanê ji kîj fikrê bila bê divê destê xwe bavêje mesela tu îro vî bernameyê pêşkêş dike ev wê nava wê dijital da bimîne bila vêgekê li gel te hezara televizyonên ciwan ku Kurdî rêberdin lekevne holê yani ev bawer bike ji şerê çekdariyê xurttir bandorê dike bila vê bizanin eger ku bêjin em ê xweyî nifşê Komutan Egîd mazlûma derkevin vê serdemê ê hatîna Ewropa pêşê ez serî de ciwarat bêjim derfetên mezin destwa dane bila bixwînin û bila xweyî bila vê zimanî vê çandê derbasî dijitalê bike bila dîroka vê şoreşê derbasî dijitalê bike bi seda bûyer hene ku wê nehatîne nivîsîn divê ku bêne nivîsîn ez bo te bêjim yani yani gelek heye serokê wat hefsê dane rêberê wan hefsê dane ciwanê dwan hefsê dane hefs ji jina tijîne zanî ji ber wê gerek e ev ê derbasî dijitalê min gel dinya bibîne dinyayê hac menîne wê rojê min xeber nûçeyê xwand li hêla Behdîna ciwanekî Kurd wasa ji bo vî aqilê çêker hemû zimankaran ne lê ezmanê herê zêde Kurdî xistiye nav de ev e serfirazeka mezin e ji ber wê ez bêjim û yê wek te bila îro hezar serhildan hezar kanala da baxin vê îro belê yani mamoste peyam jî têne peyama de jî evê de jî em bêjin ki peyamê heval nake wira li ser TikTokê evê de mêze dikim wana jî ez heval dixwazim pirsê xwe bipirsin ez va pirsa jî ew dikim di nava pirsê xwe de dihûnim mamoste ez pirsekî pirsim jê şûne em karin ji te helbestekî jî godar yani nava wê pirsine yani li gorê we bandora huner û wêje guhertina civakê da çok az bi bandore yani em bêjin hunermendekî bi hunera xwe bi wêjê xwe guhertina civakê mesela çok a bandor dike mesela duya wî da nizanim ez bawerim yani divê şoreşa Kurdistanê da yekê wê pirtûka a lewê hatî nivîsandin di şoreşa berê şoreşa Rûsyayê Anna hatî nivîsandin yani ew ya nexwendin ez bawerim tune yani pirtûka bingehîn a ewilî ya mesela dûla ji hinekî behsa guhertina civakê dike hunermend bi nivîsê xwe bi stranê xwe guhertinekî çawa karin di nava civakê de çêkin yani ya jî di nava Kurdistanê de tiştekî wisa derketî mamoste yani qusur mêzenek mamoste be kesken naberî yani di Kurdistanê da di hêla wêjeyî da nivîsandinê da bona guhertina civakê ji nûbûna civakê duya wî da pêşketin heye derketî pêş de yani asla wêje û hunera Kurd li jor e ne kême
لێ دهێلا دیجیتال و مدیا و واندا زێدە نایتە دەرکەتە پێشی ملەت پێشگەل لە کوردستانی گەلە قەدەخە هەنەحتانە ترسێک هەیە حیا بێگاکێ جوەسا هەبووە لێ مەگۆ دبێ دەمێ دیجیتالەیە دەمێ یان تەکنیکەیە دبێ ئەم vê derbasî wê bike mesela min dengê zê nivîsiye te em bêjin pirtika te ji nû derketiye pirtika te ji nû derketiye divê dinya bizane ka me behsê çi kiriye eger ku belav nebe neyê xwandin çi kes nizane çi astê daye yani 10 kes vê pirtikê nexwînê em nizanin kane astê çi 10 kes nebêjî kêr tiştek nayê 10 kes nebêjin baş bûye ji bo ku nîrxana romanê nîrxandina wêjeyê nîrxandina hunerê nîrxadarên me tunele divê em wê derbêxna hûrican bizanin kanê baş e an xirab e zanî ji ber wê em hatîne astekê di hêla siyasetê de di hêla fikrê de em têla fikrê de pêşengê gelek kesan e di hêla hunerê de di hêla wêjeyê de edbe folklorê de hemû hêle de em hatîne astekê lê divê em bi rêxistin ew ê derbasî pêşe dinyayê bike bibînin pêşe xwandevana guhdarkara bibînin da ku ew bixwînin û guhdar bikin û puanekê bidin yani astekê bidenê berwê em niha nizanin kane astin bawer bike bi seda pirtikê ku ji anlayê çêtir hatine nivîsîne ye bo ku dayîkên Kurdistanê xwe dayîkên Kurdistanê şoreşger in dayîk Kurdistanê şoreş kiriye jinên Kurdistanê şoreş kiriye evel her derê çêna nînin yani di nava vê xebatê de ne mesela çand û hunera Kurd bêtir mê ye yani dengê jinê hatê mesela dengbêja dibêjê hedê rebenê xato digo lê nûrê digo hemû bi dengê dayîkê û dengê wê hatê îro wê jinê şoreşeke dî jî kiriye divê bê nivîsîn kevne pêşa miletekê belê Mamoste me pişte pirsî bi rastî hîna pirsê me jî pir e lê belê demê me jî hene hinekî demê me jî mayî em naxwazî zêde tê jî bibetînin bi rastî yani sohbetekî wisa yani civakî em dixwazin yani ne kakno pir fermî pir ew dibe belkî ser dijitalê lê belê em dixwazin akinin sohbetekî bevîra çêkî wek şevbêrekî yani hemû axaftinê me gekî wek şevbêrekî yani her çîrokekî be yani mesela niha mamoste behsa çîrokekî dike bi rastî ji me re min geh zanibe behsa çîrokekî dike yani çîrokekî jiyanî behs dike em dixwazin ji mamoste serê ewrî me gotî mamoste bira me neşkîne ji me re karibe se derfetî ev se kari ji me re akino helbestekî jî bixwîne ez ê bo te helbestekê bixwînim gelek spas mamoste divê ez wê helbestê peyda bikim ama wallahi yani ji bo ku tedî ew hatu çû belê internet diçû dihatin internet çû hat heval genelde min dertexne ser ew diya yani bernama û va tiştan me dene xwandin hindek herkes tiştek bêje baş naxwînim ama yani ez nivîsim ez ê dîsa jî ez peyda kem ez ê nehebo te bixwînim zanim zamanê me jî nemaye heval dipirsin Mehmet Akdoğan'ın navê heval nivîskar û dêla em bêjin nivîsa Kurdî Pirtûga dinivîsîne dêla wêja Kurdî da pêşxistin û xebatkarekî tev çandê ye yani dêla çand û hunera Kurdî da li diasporayê ji bo pêşxistinê da helbestî amade me em mamoste ez ji bêjim heval dipirsin û strana herî pir me godar dikirin mesela kefiya Zîlanê dengê qeleşa tê ji Kurdistanê ev helbest kî nivîsandiyo ev stran kî nivîsandiyo me nizanibû bi rastî me bixwe nizanibû ez jî wek we demekî Kurd te jî hêm bûm mamoste Mehmet Akdoğan di girtîgehê da ew stran nivîsandiyo û îro jî
براستی همه بیش هر کس بیشه مامۆستا کەرەم کەم هەلبەستێک گۆدار کەن Eyvallah. Bila ev helbeste ji bo hemû xebatkarê dijital medya dijital a dengê diaspora bêt. Ey çûka dil nepirpite bese vaxwaxe bista eşqê sor bûye dizanim li ser te daxe lê heke armanc gul be heke armanc gul be çiye kelem meskenê bilbilbaxe ey çûka dil nepirpite bese vaxwaxe li ser keziyên wê esmerê dîsa zor ceng û şer e cangorî ketne rêzê dil ji agir sîng wekî sêla zer e ala aşiqa dihejê her yek bi bayê xwe ra next buhaye berdil dil e çar keziyên reş esmer e ji bona çarkeziyê ji xwe çîrok dijwar e bilbilê eşqa mezin ji êvar da şiyar e av disekne nasekne û fendê beko diyar e mem her dem cangoriye ji wê serxweşê yar e pirtûka aşiqa dil e ayet jî canbexşîn e bi huşt çavên yarê ne ji wê dojeh xemnîn e bi du qeyda zebt nabine û ji bo yarê rêwîn e armanc awûr û her çarguliyê zêrîn e deng û dilê te sağ û Sağ ol. mamoste te here Sağ bî ol. mamoste bi rastî jî bek Sağ ol. derfetê mamoste tune bû jî me xwestem jê helbestekî ji godak mamoste tenê pirtûk em bêjin roman çîrok nanivîsîne mamoste helbest û strana jî dinivîsîn yanî mamoste di her hêlê de jî hunermendekî hêja û delal e mamoste em hinekî dinê jî karin pirsê xwe ew bikin îna henekî zamanê me heye bi rastî ez naxwazim zaman jî biqede Tiştek nabe elbette. dixwazim berdewam bikim ya mamoste divê pêvajoya hatî dest pêkirin da di pêşengiya hereket azadiya Kurd û rêberê gelê Kurd da yani belkî dêla ez dixwazim dêla wêjeyî da bipirsim êla nivîskarî da bipirsim yanî ji bo vê pêvajoyê pêşxistin rol û misyona huner û hunermenda çi ye yanî karin çi bikin dêla vê pêvajoya aştî û civaka demokratîk pêş bixin hunermend karin çi bikin Meha min serî da got min got hunermend û rewşenbîr min got wijdana civakê ne wijdana civakê ji bo wijdana civakê zemînek hata avakirine ev pêngavanê ev demê çareseriyê roleke mezintirê xiste ser milêvan her du beşa ji bo çi ji bo ku zemînê lehengan ava kirî îro bûye zemînekî bihinstandinê ku li ser wê wêjeya Kurd û hunera Kurd pêş bêxin ev yek a duyêmên mademkî wijdana civakê ne dibe vê aşitiyê de rolekê bilêzin rola çi pêşengên Kurda gotibû Kurd û rabin bibin yek ger hûn nebin yek hûn ê biçin yek bike yek ne weye Ehmedê Xanê jî gotiwe heker me jî hebaya xwe yê xudanek min ê ala wêje û hunerê li nava dinyayê biçikilan da yanî wê ku tê vê watê digot ev zemîn îro hatiye avakirinê gel got Kurdistan yek e divê hunermenda heyane he hunermend wêjekar rewşenbîr e bi seda koma avakirbane û li her çar parçeyê Kurdistanê ku destekekî mezin bidene vê pêş pêngavê û pêş ve bibin nava xebatekê dabane îro Kurdistanê yani vê pêngavê gelek tiştî li hîviya va kesan e berê wa ketiye Kurdistanê diçin îro barkem ser Hedoçoyê Diyarbekirê gotin girtîne bilçav nizanim rast danne lê evî jî riskek wî jî em bêjin berdilek da ber singê xwe û çû divê êdî yê ku bikarê biçê yê ku bikarê karekî bike yê ku bikarê bibe deng yê bike qêrî û li pişt vê demê bisekinê bangewazeke micid e ku dîroka Kurdistanê
بین جنوب بیت نویساندن گله کس جبو کو تشتکی دخوازن کرد devamlı şer bike nava şer dabir dixwazin vê kirêt bikin vê ji holê rakin vê tevlihev bikin lê ê nivîskar ê hunermend vê bêtirê zanin kanê Kurd çi dixwazin û bêtirek divê di nava vê xebateke cuda dabê vê bêtirê ji her kesê hîs bike zanî belê Spas mamoste yani rol û misyona hunermenda jî pir e. Yani mamoste yani mesela dibînin li ser tevna civakî herkes bûne hunermend, herkes bûne helbestvan, herkes bûne nivîskar. Bi rastî viya ew kî tevlihevî kînin mamoste yani herkes kare bibe nivîskar, herkes kare bibe hunermend ya jî ewa pîvana hunermendî nivîskarî helbestvanî çi ye? Niha ez behsê melodiyê nakim zanî melodî qirka Kurda melodiya Kurda û henasaya Kurda neşviya çi kesê ye cuda li kîlê bêta gotinê te wê hemen fehm bike peyvên Kurda ji wasan e lê mixabin îro stranên Şakiroy bi vî mejê çêker ve dene gotin yani bi dengê hindek kesê dene gotin wekî ku ne Şakiroy ew mesela mînakeke ecêb bidin dinyaya hemiyê guhdar kir bi kurmancî here gulê yani kurmancî here gulê tu nava Kurda da bêjî bêje ev çi dibêje kurmancî here gulê û melodiya wê jî ne melodiyeke Kurdwar e lê mixabin yani dinyayê bo ku çend kesên navdar ew par vekir belav bû ne xirab e bila peyvan Kurd nav da derbas bin wekî Kurdî bêjî ev baş e bo zimanê Kurdî wê deh kes bêjin ev kîn e ev Kurde kîn e lê yani strana ey dilberê em bêjin mesela em vê bêjin şox şengê em bêjin çiyayê gabaro em bêjin dengbêjiyên Şakiro Reso Husêno Zahro Hemîd bêjin dibe bi lewnekî Kurdwar were parvekirin bi va ciha da cih bigire ji ber wê êdî diçe pêwîstî hunermendî jî nahêlin du kelimat bêjin di dene evê mejiyê çêker bêdî bom bixwîne û eger şopîlerê dê herin ser TikTok her ve parvetken herkes godar dikir ew nabîte hunereke mayînde ya Kurd û Kurdwarî yekê bê zanin zanî ji ber wê divê em ser rêka hunermendên me biçin em ser rêka nivîskarên me biçin em ser rêka rêberên me biçin lehengên me biçin her çar parça jî bo me hemû pîrozin belê Gerek spas mamoste tu dixwazî ji bo nifşê niha ciwanên niha çi bêj yani em bêjin dêla nivîsê da dêla xwendina Kurdî da ciwan civakê da rol û misyona wa dixwazî duyayê da yani şîretekî ji bo ciwanê niha heye şîretekî akno bingehî bandora ser ciwana bike yani ciwan bila li her derê hani bila li her derê bi Kurdî hev rabaxivin demal gel yekî biyanî baxin bila baxivin lê eger ku Kurdî neaxivin ciwanên ku me got ew peyva me gotî me bi ciwan dest pêkirin me bi ciwanî biqedînin ew nayêce bila wê baş bizanin yani ji bo çi nayêce ji bo ku me got hemû berdilvan yani bingehê va berdildayîna hemiya ziman e çand e ziman e ji ber wê eger ku em hevra naxivin Kurdî zimanê xwe eğer ku pirtûkên ser vê şoreşê hatîne nivîsîn Kurdî nêne xwandin gel ku em şairên Kurd yê klasîkên Kurd gel ku em civînên xwe bi Kurdî nekin gel ku em dijital medyayê Kurdî nekin hakîme li wê neyxne heta jor ciwan rola xwe naleyzin bawer bike wê
Yani mesela ez nehed bir ciwanê notî me. Ez بله vê gavkê ji li serê xwe dim ya dibêjim ka ew demê ciwanê notî. Ew ê jî wê subê bêjin. Wê bêjin xwezî me ev kir baye. Zanî. Ji ber wê ez xwedavim bextê hemû ciwana ku tenê Kurdî û çanda Kurdî xwe derkeve. شیرات هری مزن بیایه ما مستعمل کی تیزا بره خو بدن دیاسپورای یعنی Berê, از ناقصم berê, یعنی روپلا مجی براسی امبیجن هری زده پیوستیا دیاسپورا جه هیه berê. دلا ملی اویدا ما خواستم ناو روپلا مجی zaten اورو کرد و دنگ دیاسپورای یعنی ای Berê. دیاسپورای کرد جان دکن ببین دنگ وار رنگی وا یعنی دیاسپورا دا امبیجن زمان û çanda Kurdî biparêzin û pêş bixin li gorê we çi bikin di nava tevgerekî çawa da bin diasporayê. Dê tu zanî em hemû tiştê xwe li görekî berdilên me dayîn dikin. Görekî rêberên me gotîn dikin gebekî yêt ku berê bûne leheng û qehreman û pêşengên vî miletî nesîhetên wan em dikin. Dibe em wasa biçin. Eger ku îro ciwanên Kurd li Ewropayê du sê akademiyê ziman nevekirbin, du sê akademiyê wêjeyê nevekirbin, yê çandê nevekirbin, yê perwerda zaroka nevekirbin, ev şermeke mezin e. Yani ji bo ku danasîna Kurd û Kurdwariyê gereke em pêşengê bikin ji dinyayê re. Bo ku em ê li nava zemînê dinya ku dibînin dilwerin. Eger ku em îro neçin ji Amedê tiştê qewimî neyên derbasî dinyayê nekin nabîtin yani. Dimeke em kêm dibînin. Rehetiyek li Ewropayê heye. Yani dêr ku em bidiçin bo meşekê biçin em hesa xwe serfirazî dibînin. Em dêjin me dinya xira kir. Lê newesaye. Dema em ku li van dera bi hevdora Tirkî daxivin li zindanê de seda hevalên me işkence dibînin. 30 salat hepsê ne ve bernadin. Zanî. Ji ber wê em ê hîs bikin em ê pêşengiya sazbûn û qomînbûn û hevgirtin û çarparçekirine yek û em her parçeyê werin biavî. Eger ku em nekin em dîsa di nava xwe de Tirkî biaxivin û dîsa nava xwe de bine 4 parçe bine 10 parçe 20 parçe û li ser medya civakî jî wekî dedîxodiya û wekî hevdûr reşkirin û wekî nîrxên Kurdî reşkirinê bikin em ê tinê zerarê bidene xwe bidene Kurd û Kurdistanê nadine tiştekî dî. Mamosta kusurumuza gel çabim lêlîş ez peyamê hevala ji mizdetin pirsê xwe jî dipirsin ez heta ji destêm tê ez pirsê we ji nav pirsê xwe da wekîno dihonim ji te dipirsin kusurumuza nekî mamosta bi rastî me got 45 deqe saetekî em bi ser jî ketin hêvî bi rastî sohbetekî wisa xweş bû ez naxwazim biqede jî ez dixwazim herî dawî pirsekî ji te bikim û em hêdiyê dî weşana xwe qapa dikin hûn dixwazin ji temaşvanê Ewro Kurdê ra ên niha em bêjin saetekî bi me re me godar dikin û me temaşe dikin herî dawî di nava xaftinê xwe tu dixwazî ji kîjan peyamê bidî wa di kîjan peyamê bidî wa ji we re bêjî çi Ez serî de min ku ez dîsa wa pîroz dikim bi rastî her qenaleka Kurd her dengekî Kurd û Kurdwar ez Siûdê jê werdigirim hêzê jê werdigirim û pîrozê va miletê Kurd dikim ez bêjim bila ev ne zêde bil bila ciwan dîsa harîkar bin kesên ku Kurdî dizanin bila va qenala pêş bêxin bila heyê Kurdî zanît û nizanî herkes vê bişopînît vê mutlaka bişopînît û derbêxte pêş bila parveke ji bo ku em xwe parve dikin ji bo ku em bo xwe dixebitin kî peyveke Kurdî jî bêje bila em hemû xwe lê derkevin ji ber wê di şexsê we de di şexsê Oyro Kurdê de hemû qada dijîtal ya Kurd û Kurdwar hemû çapemeniya Kurd û Kurdwar her çarparçeya Kurdistanê ez pîroz dikim û ez bêjim herkes bila xwe lê derkevê û ji hemiya jî dibêjim şev baş.
مامۆستا واتە زوو بەرنەدا هەما تە باشە باشم قبول ناکە یعنی مەگۆ هەری داوی مە نەگو هەما بێژیشە باش یا مامۆستا براستیژی یعنی سەحبەتێکی ئەم بێژن gelekî baş bû birastî jî bi bandor û ji bo huner û çanda Kurdî jî birastî bandorekî pir xweş em bêjin sehbetekî xweş bi min jî ez naxwazim biqedî jî lê em bixwazin nexwazin jî em yek biqedîn jî em dibêjin herî dawî mamoste tiştekî bêjî tiştekî bînî ziman heye tejbîr kiribe yani hebe se tikarî wana ji bînî ziman û em ê hêdî hêdî bernama xwe qapat bikin. Yani bila çû kes bi ku ez bijê a dizim ez dibêjim ez bawer dikim her welatparêzekî Kurdistanê kîrê bîre ew jî a dize bila kî li ser medya civakî hêrêşê nêxên Kurd bike, hêrêşê rêberên Kurd bike, hêrêşê Kurd û Kurdistanê bike, hêrêşê nîrxeke biçûk ya Kurdistanê jî bike, wêjeya Kurdî, aqina Kurdî, cilê Kurdî, govenda Kurdî çêbî kî hêrêş biket bila her kesek tiv bikete wî ve. Bila her kes wî asteng biket, bila her kes wî teşhîr biket. Her kes xwayê rexne lê rexnekî herkê astekê de heye. Bawer bike rexna herê mezin ew ku mirov mil bidete vê va kedên her çar parça ez bêjim. Niha ev kesên ku ez bînim ser vê medya civakî ku görekî berjewendiyê xwe ji bona ku tu bêne ecibandin belkî du qurûş parê jê rawerê du jîna didetin. Eger ku saeteka xwe li ser rojhilat diribaya wê zêdetir hatma şopandin wê zêdetir nîrx dabayê wê gel jî zêde mane wate dabayê. Zanî lê belê em dizanin bo ku her kes yekî mutlaka alek me ve dixebite. Yekî biyanî mutlaka me ji armancê dûrtê xwe bo xwe bikartîne. Bila Kurd li hemberî vê hişyar bin. Bawer bike demên vî demê yê dwesa bêhtir bikartêne bikaranîn. Ji ber wê ez tinê wê dibêjim kî li ser Kurd û Kurdistanê kî ji kîj partiyê bila ew partî bû. Lê bila tinê Kurd û Kurdistanê wêje rêber nîrxên Kurdê biparêzin. Dema em hatin gel hev hîngê em dikarin ji hevdira hemî tişta bêjin. Gelek spas mamoste deng û dilê te sağ be mamoste te here bî yani em dagiyan daya bernama xwe bi rastî jî sehbetekî şevbêrekî xweş û geş derbas bû em bêjin dundirê xwe da çîrokê me mamostehanî ziman jiyana me mamostehanî ziman em dubare spasiya xwe ji bo mamoste Mehmet Erdogan dikin em dibêjin bi rastî jî em vê sehbetê tenê nemînin û tiştê mamoste gotî em wana di jiyana xwe da jî pratîze bikin û em wana di jiyana xwe da jiyan bikin. Herî mezin em li kerê dibin birav bin, em li kîja parçeyê dibin birav bin. Tiştê li ser huner û çanda Kurdî em di jiyana xwe da di malbata xwe da bidin jiyan kirin. Bira ji ortê re nebe. Deng û dilê te sağ mamoste ji ber ku tu bûyî mêvanê me ji ber ku te meneşkan te heta vê saetê bi me re may û tîza mala te ava bi em ê dema pêşî em ê tîza werin bela xwe li te bidin em ê tîza werin berderiyê te em ê tîza batekin mamoste bi rastî jî yani ez ya bêjim ji bo me sehbetekî pir baş û tijî derbas bû bi mamoste Mehmet Erdogan hetayê vê saetê me godar kirin ê bi peyamê xwe ê bi pirsê xwe û ê dibê kanalê da Ewro Kurdê şopandin û dişopînin jî mala we jî ava be. Em ê her heftê mîna me got em ê li ser rûpelê xwe TikTokê li ser X'ê li ser YouTubeê dema pêş de em ê li ser Facebookê û li ser Instagramê jî weşana zindî gişî bevdûra çêkin xebatekî me duya de jî heye li ser çand û hunera Kurdî em ê pêşxin lê belê ev divê rûpela me da ew ê mijarê siyasî jî wernîqaş kirin hunermend jî ew ê hebe siyasetmedar jî ew ê hebe mijarê jin jî ew ê hebe mijarê sporê jî ew ê hebe mijarê li diasporayê tiştê tê jiyan kirin em bêjin gelê me jiyan dike
dema pêş de ew wana jî diba rûpelê me da bi zindî were ew kirin parvekirin em tenê ev jî dixwazin ji temaşvanê me bira me bişopînin rûpelê me parve bikin û em bêjin bira bi nas dost derdora bira rûpelê me bi wara parve bikin baş min û bira bin abone jî û em ji hemû hevala dibin şev baş malê ava mamoste şev baş min Baş serkeftin.